Şanderê Amerîkî yê taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey ragihand ku serokê rejîma Sûriyê metirsiyeke mezin e li ser Sûriyê bêhtir ji her kesekî din û tekez kir li ser giringiya derxistina mîlîsên Îranî ji Sûriyê. James Jeffrey di daxuyaniyeke rojnamevanî de ragihand ku serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed metirsî ye li ser Sûriyê û pêwîst e mîlîsên Îranî ji Sûriyê derkevin ji bo vegera ewlehiyê ji deverê bi giştî re. Di berdewamiya axaftina xwe de Jeffrey bal kişand ser wê yekê ku rejîma Sûriyê û Rûsya di heyama heft salan de Sûriyê bi giştî wêran kirin bi riya şerê opozisyonê û serbar kir û got, Em dixwazin Sûriye di aramiyekê de bijî li gel xwe û cîranên xwe. Jeffrey metirsiya xwe ji rola Îranê di deverê de diyar kir û got, Eger em bixwazin lihevhatinek li Sûriyê pêk were û ewlehî vegere Sûriyê, pêwîst e hemî mêlîsên di Sûriyê de derkevin jê. Şanderê Amerîkî diyar kir ku Îran dixwaze derbasî dezgehên rejîma Sûriyê bibin wekî ku Libnan û Iraq û Yemenê bi kar anîne. Her wiha hebûna Îranî rê dide dubare vegera çekdarên DAIŞ'ê, lewma derketina wê ji Sûriyê pêwîstiyeke mezin e. Beriya niha jî rojnameya Mearîf ya Îsraîlî jî ragihandibû ku Netanyahu li pêşiya endamên Komîta Derve û Berevaniyê yê welatê xwe eşkere kiribû ku Serokê Rûsyê Vladimîr Pûtîn daxwaz ji Îsraîlê kiriye ku sizayên Amerîkî li ser Îranê kêm bike beramberî kişandina çekdarên Îranî ji Sûriyê.